Dema we xweş temaşevanên hêja. Belê em bi bernameyeke nû ya komedî bi navê Hinek Henek em ê ji niha û pê ve her hefte li pêşberî we bin. Em hêvî dikin hûn ê ji bernameyê hez bikin, temaşe bikin û bidin temaşekirin. Belê ez zêde dirêj nekim. Niha skêça me ya yekemîn a ku dirêzê de ye banqa û ziman e. A ez bawer im hûn dibêjin çi eleqe, banqa li ku, ziman li ku. Niha em ê eleqê bi heva girêdin. Belê, niha ez xwe didime alî û hûn û banka û ziman. Temaşe baş were. Aha ez çima xwe didim alî, ez îş tê de dilîzim. Neyse ez çima ez ê car din werim. Temaşe baş. Ya va çi bela bû ev çi bela bû ev çi bela bû hati serê min lo ev çi bela bû lo. Derdê me ne bes e. Ji te re jî merheba. Ji te re jî merheba, ji te re jî. Ya dinya jî xirab bibe tu ne xema te ya tu rojname dixwînî ez ji ber çi te re roj. Ji min re eyb e yê ku naxwînin re eyb e. Her duya re jî eyb e. De ka hele bêje. Xêr e tu dîsa tevlihev bûyî bî mîna quzilqurt û mayî hele bêj. Na xwarzê. Dema ku. Ka deqekî. Şş. Xwarzê ka were vir. Were. Merhaba hoş geldiniz. Ji me re du çaya bîne çay. He. Berî wî navê te çi ye? Navê te navê te mîna. Navê min Gökhan e. Navê te çi ye? Nav nav. Gökhan. Navê te? Ji devoka te fam nake. Xwarzî. Navê te bi xêr? Mesela navê min Tanju ye. Bavê min xwastiye Tajdîn lê bike, Tanju nivîsandine. Ê te? What is your name? Ha, My name is Cudi. Ha, Cudi? Oo, hevalê Cudi merheba ji te re ya tu çawan î baş î ya. Cudi he navekî pir balkêş. Wey merheba ji te re jî. Ha, gelek baş e, gelek baş e. Cudi, Cudi niha ji me re du çaya bîne. Derhal. Îca te got çi bû? Ya banka niha tu. Pardon? Anlamadım. Min got ji me re du çaya bîne, çay. Ben Kürtçe bilmiyorum. De were dîn nebe ha. Navê wî Cûdî ye, dibê ez bi kurdî nizanim. De were ne teqe ha. Cûdî, berxê bavê min. Ji me re du çay bîne, tu bi tawlayê jî nizanî. Hema du şeşa bike du çay. Du çay çay. Di tirkî de jî çay heye. Çay. Tu wisa şekir davê yekê, a wisa li hev dixî. Kuro law çay. Ya belkî tu tiliya xwe ha dikî ji ber wê ditirse. Çi tilê min çima bitirsê û tilî ne vana. Tamam tamam. Ya ji devoka te fam nake. Xwarzê, çay. Ji bo vexwarinê du heb çay. Tu çûyî mitbaxê mesela em bêjin. Tu çûyî te tebaxek ji bo wî danî, tebaxek ji bo min. Îskanek ji bo wî, îskanek ji bo min. Kevçiyek ji bo wî, kevçiyek ne ji bo min. Du şekir ji bo wî, şekir ne ji bo min. Ez bê şekir vebim. Dem ji bo îskana wî tijî bike, dem ji bo îskana min. Avê ji bo ya wî, ji bo ya min. Bû du heb çay. Bigir destê xwe, were vê derê. Bi kurt û kurmancî ew qas ala û tu tişt û dirêj dikî. Te ediland. Tiştê ku min kir hişî wî te ew jî tev li hev kir. Te Garsonê reben tu çi jê dixwazî lo? Ev ya reben e. Hem bi zimanê xwe nizane hem quretiyê dike. Gere fedî bike fedî. Erê welleh. Ez çendê hanê di civatekê de bûm. Camêrek ji ber ku ku îngilizî nizanibû soro moro bû xweydanê di ser de qela fedî kir lê dema dor hat ser kurdiya wî kurdiya wî nikaribû çale bike erê. Qe fedî jî nekir ha. Bû herahera civatê. He he. Konuşuyorum anlamıyorum he he. Ma ne anlıyorum konuşamıyorum bû. De ev jî slogana nifşê nû ye. Eyb e ku mirov bêje pisîkek me heye. Pisîkek me jî heye rebenê. Pir xweş fêm dike lê nikare biaxive. Heqet ew pisîka we eger biaxiviya wê devoka ku derê biaxiviya? De were ne teqa. Ez qala çi dikim ew qala çi dike. Wê bi devoka qulpê biaxiviya. Ha dilê te rehet bû? De kare bêje derdê te çi ye derdê te? Yaw qet nepirse to, qet nepirse. Ez dikim xwe întihar bikim êdî. Ê tamam, tamam ez napirsim. Lê ez ê xwe întihar bikim peyveke şaş e. Ji xwe tu nikarî kesekî din întihar bikî ne wisa? Gelo ji bo întiharê li cem we gotinek din heye? Mîna, Qulpî dibêjin ez ê xwe bixeniqînim. Nisêrbînî dibêje ez ê xwe xerekenim. Bîngolî dibêne ez ê xwe dar dakim. Zaza dibêjin ez ê xwe întihar kena. Lê ya rast gere dibêje ez ê xwe bikujim. Heyran ez dibêjim derdê min giran e ez dikim xwe bikujim tu heyî li pey rastgotinê ya ya tu dibê qey em dersa zimanê kurdî hîn dibin Xwedê ji te razî bî ya ji bo Xwedê dev ji wê meselê berde du deqan lo qet min guhdarî bike xêra xwe lo. Tamam tamam. Te got nepirse ji bo wê. Tamam tamam ya. Buyurun. Afiyet olsun. Başka bir isteğiniz? Hemen geliyorum. Ya ez dibêm ya qey ne çay e? Na lo, tu şaş î ya. Ez dibêm çay e çay. Tu nabînî ava fêkiya ji me re aniye me fêm nekiriye nekiriye. De wer ne teqe navê wî jî Cûdî ye. Oy Cûdî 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 tu qurbana navê xwe bibî. He, de kare tu derdê xwe bêje belkî ez ez reçeteyekê bidim. Ya dikim ku dîn bibim lo. Çima lo? Ya eva bankaciyan heye bankaciyan. Bankaciyan mala min xira kiriye êdî. Ê çima çi bû çi? Ya min hevsera xwe me biryar dabû. Me biryar dabû ku êdî îro pê ve em ê qartan bi kar neynin. Me hemû qartên krediyê, qartên bankamatîk, qartên maîşê, me hemû çi hebû nav alê de me hemû berhev kir û aha da ser hev. Û me agirek pê xist. Yaw agirek wisa pê ket bavo ê qarta pê dikeve û agirekî aborî wisa rengîn. Agir gur bû tu dibê qey agirê Newroz e. Me xwe ranegirt em her du jî rabûn ser dor agirê me govend gerand û tîlîlîlî kişand. Kêfa me wisa hat, kêfa me wisa hat. Wele bavo hûn mirovê romantîk in ê. Ya dev ji romantîkê berde, dev ji romantîkê berde. Ev top lê ketê deriyê me lê ket îro serê sibê. Xwezî bila top lê keta derî lê neketa. Derî vekir, hevsera min xwe giyand derî. Derî vekir kargocî ye. Kargocî dibê xanim xanim çavê te ronî be qirêdî qartiya zilamê te hat. Ê çav ronî bû, çav tarî bû li xanima min. Û ê min jî çokê min di vir de sist bûna. Û ji hevjîna te jî dilê xwe li te rehet kir he? Bi şeref baş kiriye. Ti hem qerta dişewitînî li ber govendê dikişînî û tilîlî dikişînî û pişt re jî qert dixwazî malê. Tu çima derewa dikî? Yaw Xwedê ji te razî yaw sûc ne sûcê min û sûc hemû sûcê vê mamosteya min a dibistana seretayî bû lê. Te re li ku das dikî? Qert û mamoste. Ê de ka tu bisekine ez tir û dasê çawa bi heva girê dikim. Yaw hefteyek der roj bere ez jî li parqê rûniştîm. Min lê nêrî telefona min lê da. Min ji wek her kesî destê xwe avit bêrika xwe. Min ji wek her kesî telefon derxist, wek her kesî telefon vekir û wek her kesî da ber guhê xwe. Yaw dengê ku di telefonê de hember tê dengê jinikekê tê. Ê bavo tirkiyek wisa dipeyîve, tirkiyek wisa dipeyîve ku ya bi şeref ji tirkiya Colemêrgê xweştir bû. Ez jî yek car di ciyê xwe de wisa sar bûm mam. Wisa hişk bû. Eyn weke ku bû min zarok ha. Ê çima çi bû? Ya di wê wê demê de min ferq nekir. Ya dengê ew jinika bankacî û yê mamosteya min dişibiya hev. Eynî weke spîkerên televîzyonê dipeyivîyan ha. Ya dengê wê jinikê hê jî di guhê min de ya. Ez car din dibêjim tir li ku das li ku. Ez jî vê carê ji te re dibêjim tu wê dasê bigire ka ez bi tirrê ve girê bidim. Ta tu ku derê ka. Beyefendi 6 ay ertelemeli yıllık 0.49 faiz oranlarımız hem çok cazip hem de çok uygun ve düşük. Ödevlerini zamanında yapmadığın için notların çok düşük. Kartınızı evinize kadar gönderiyoruz. Evde Türkçe konuşmalısın gerizekalı oğlum. Tamam. Size özel bu fırsatı kaçırmamanızı öneririz. Özel derste de adam olmazsınız siz. Tamam. Eğer onaylıyorsanız kartınızı en kısa sürede evinize teslim ediyoruz. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına göndereceğim. Tamam. Talebiniz müdür bey tarafından onaylanmış, kartınız evinize gönderilmek üzere yola çıkmıştır. Bu yaptıklarını onaylamazsan seni müdür beyin yanına göndereceğim. Tamam. Neden arkadaşına gülüyorsun gerizekalı oğlum? Guro çi dengekî ecêb ya. Eyn wek hev e, ev vane ne xwişkê hev bin. Ha, ez jî şaş bûm. Her ke ew bankacî dipeyivî, mamosteya min dihate bîra min, min digot temam. Bankacî dipeyivî, mamosteya min dihate bîra min, min digot temam. Ji xeynî temamê tiştek din ji devê min dernediket ya. Û îro jî qert hat malê he. Herê, eyn wisa ya. Hal mesele wiha. Ya bi rastî qet bankacî telefonê te nakin? Çawa nakin ya, belkî rojê deh cara telefon dikin. Ê herê tu ça ji ber lepê wan re xilas dikî xwe ya? Ê ji vê rehettir çi heye? Ez ê anha reçeteyekê bidime te, tu yê heta hetayê ji wan xilas bibî. Heyran ez wan re dibêjim ya ez naxwazim ev dibêje deqeyekê. Ez naxwazim qart ji bo xwe de ev dibêje deqeyekê. Te hew dît niha qart kargoyê şandin mala te. Ê tu dibê qey vana sêrbaz in çira ya? Ê belkî jî sêr di zimanê wan de ye. Çawa? Ku ew bi zimanê xwe hatin tu jî bi zimanê xwe here wan. Zimanê xwe. Beyefendi bir problem mi var? Eğer portakal suyunuzu sevmediyseniz hemen değiştireyim. Rûdî, avana bigire bibe. Me ji te çay xwestibû, em ava fêkiya naxwin, me devê xwe pê nekiriye. Her, her. Ka deqekî Cûdî, ez qehwê bixwazim. Erê erê qehwê bixwaze qe nebe belkî bi şaşî çay were. Erê wele, heta te xweş bê te rast got. Cûdî, berxê babê min. Na baş goyê xwe bide min, ji me re du qehwe wêne. Qehwe, qehwe. Di tirkî de, erebî ye, di tirkî de jî tê gotin, qehwe. Ji me re du heba ji wan qehwe bîne. Bila bi şîr bin, şîr, bila ya te bi şîr bê. Bi şîr be. Eh, du hebî bi şîr bîne ji me re. Mû! Bir yeriniz mi ağrıyor? Na, ne, bi şeref ez ê vî cûdî hanê bikujim ha. Kuro çêlek, çêlek wisa mirov didoşî ye. Tu çêlekê didoşî, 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 şîrê wî tînî dikî nav qehwê, qehwe. Du qehwe. Abi ben bunun Kürtçesinden anlamıyorum sen anla. Ya ez te re dibêjim ji devoka te fam nake. Cudî can, ka li apê xwe gudarî bike. Manga heye, manga, ne wisa ye? Êk jî ga heye. Te fam kir? Ga hevalê manga ye. Tamam. Yani ew her du flîrt in ha. A a niha tu ew gayê ku cot dike tu dev ji wî berde manga bila dest te de bimîne. Tamam. Wê mangayê dema ku didoşin şîr tê. Wî şîrî tu tînî dînî mitfaxê, dikelînî. Dema ku te keland ew şîra davêjî nav qehwê. Yekî ji wî re yekî ji min re du du qehwe. Wan du qehweyan bigirî bînî vira em ê vexwin. Bi kurt û kurmancî tamam bavê min a. Wî. You understand me? Bi Xwedê tiştê ku ez dikim hişê wî jî di tevlihev dikî lo. Ya na na fam kir lo. Aha wa telefon lê dide telefon. Aha li banqê li min digerin. Tu Xwedê. Ti mirovekî bi şansî ka tu were ez ana çi tînim serê wan. Alo kerem ke. Alo, iyi günler. Gökhan Bey'le mi görüşüyorum? Erê erê ez im kerem ke kerem ke. Ay Kerem Bey değil, e, Gökhan Bey'i aramıştım. Erê erê xanimê ez im min got kerem ke. Ay Gökhan Bey güvenliğiniz açısından görüşmelerimiz kayıt altına alınmaktadır. Lütfen e, Türkçe konuşunuz. Yanê di vir de min tehdît dike ha. Bi şeref eynî û min perçe jî bikin min tirkî neaxivî. Kurdî kurdî. Efendim, anlayamadım. Eh, min got kerem ke kerem ke ez im. Alo, sesimi duyabiliyor musunuz? Erê xanimê dengê te xweş tê bipeyve bipeyve. Efendim anlayamıyorum, lütfen Türkçe konuşunuz. Na lê bi şeref ey te bi ecî jî min xeber neda. Bi kurdî kurdî. Aa, efendim siz Güneydoğulu vatandaşlarımız için çok e, uygun tekliflerimiz var. Ancak dilinizi bilmiyoruz. He, karê we dikeve ber me hûn zanin li me bigerin, dema dor hat hûn bi zimanê xwe diaxivin. Bi zimanê me, zimanê me xanimê. Aa, efendim e, görüşmelerimize devam edebilmemiz için e, evet demeniz gerekiyor. He na wele min negot. Aa, Min ilk negot. kelime. Madem karê te ketiye ber bi zimanê me hîn bibe hîn Evet bike. siparişleriniz geldi. Evet çok derinden bir evet aldım ancak e, kayıt altına alınabilmesi için tekrarlamanızı rica ediyorum. Cudî sû berxê bavê xwe, dengê xwe neke ha. Evet buyurun. Kurban ab- Tekrar bir evet geldi ancak tekrar etmeniz gerekiyor. Net değildi çünkü. Ah, Ana ez biya bikujim ez di karê de nînim he. Cudî tu bi qurbana Cudî bibî ha. Dengê xwe neke. Evet ama siz de Evet, çok çok netti. Evet tamam teşekkür ediyorum. E, evetimizi kayıt altına aldık. Evet bırakıyorum. Kurur Yok nebêje, yeterli bu kadar. nebêje, nebêje, nebêje. De hadi xanimê, oxir be, oxir be ji te re. Aa, Gökhan Bey e, anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum dilinizi. Lütfen e, Türkçe konuşun. Eyna bi şeref te hetanî serê sibê jî biaxivî min bersiv ne te neda te zimanê te. De hadê oxir be ji te re. Ji ber ku em zimanê hevdu nizanin em nikarin têkiliyeke rast deynin. Hûn wisa dibêjin ya ji ber wê yekê. De hadê hadê oxir be ji we. Kengê hûn ziman hîn bûn, kurdî hîn bûn li me bigerin. Erê, de bi xatirê te. Oxir be. Şîva te birxur be. Kevçiyê te qul be. De hadê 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 baş. Evet efendim. Arzu ettiğiniz gibi bir porsiyon manganız yani mangonuz. Sizin de bir porsiyon çeleğiniz yani çileğiniz. Hani mö falan yapıyordunuz ya. Gökhan, bi Xwedê ez dibêm viya ne qehwe ye. Halo, tu şaş î ya Xwedê îman da te wa qehwe ye. Kuro qehweyek çi ye fêkî ji me re aniye tu jî min tî neke û. Cûdî, Oy Cûdî Cûdî tu di bin Cûdî de bûyî. Tu qurbana navê xwe bibî Rab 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 ez ez ê wî bikujim ha. Rabe Xwedê hindik maye ez ê wî bikujim. Ha, kalkıyor musunuz beyefendi? Bir dakika. Hemen buyurun hesabınız. He, hesabê xwe jî bi xwe re aniye. He. Helelê helelê. Wow, 65. Cûdî Sû, mêze me ji te çay xwest, te çû ji me re ava fêkî anî. Ava fêkî ya me devê xwe pê nekir te rakir. Me ji te re guher ji me re qehwe bîne te çû ji me re fêkî anî. Berxê bavê min, min dî neke ev hesab ji bo çi ye? Anha, hele hele ji min fêm nake devoka devoka te fêm dike jê re bêje. Cûdî, min gudarî bike. Ana me ji te du heb çay vexwar xwest, ne wisa ye? Me ji te du heb çay xwestin. Te li şûna wê her tişt anî. Me ew her du çay venexwarin û êdî jî me venexwar. Em dîsa jî heqê du çayan didin û êdî jî nadin. Temam, Xwedê ji te razî ya. Ew jî ji ber ku em rûniştine ha li vir. Ji ber ku em rûniştine heqê du çayan. Eğer garsoniye falan fazla geldiyse indirim yapabiliriz size. Çünkü deminden beri sizinle ilgileniyorum. Nalo. Hala min ê te xwe kuş kuş. Xwedê ji te razî be. Aha yek du du sisê çar. Eva heqê çay e. Aha Cudî eva ji bo performansa te aha ev ji baş te xatirê te. Yahu burada 65 TL yazıyor sen 5 bıraktın. Bir dakika bir dakika. Ji destê Cudî û devoka te ez îro dîn bûm. Bibe ji. Alo anne, Kürtçe hesabınızı vermeniz gerekiyor ne demek? He? X, W, R, şapkalı olan mı? X, W, R, Ü, V, Hverin. Abi lütfen benim parni bileyim. Parni bileyim. Belê, niha jî skêça me dorê di dayikê me yê gelek şîrîn hene. Xwarin û vexwarina wan ji hev cuda nîne. Bi eynî tiştî xemgîn dibin, bi eynî tiştî hez dikin. Di dinê re tiştekî ku haya wan jê tune bê tune ye. Kê xelata Nobelê girtiye, kê kê revandî, kî bi kî re derdikeve, haya wan ji hemî tişt. Heta di Rojhilata Navîn de çi diqewime haya wan ji hemî tiştî heye. Nêrîna wan a îdeolojîk bîle eynî ye. Belê, ez niha xwe didime alî hûn û perê û hîvê. Fermo! Perê. Ha. Elbim dendikê kundira xweştir a. Ew wisa dibêjin. Hûn divê têya çînko hene. Hmm. Ew dibêjin ew prostat prostatê jî baş e. Çima prostat te heye? Qey xwedê neke. Qey ya te heye. Ê. Tiştê sana wî jî. Halê dolarê binê be. Firiya, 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 firiya baskekî bi xwe da kiriye diçe kunê. Fira, fira, fira. Kes nikare bike her xwe. Feş bûye, feş bûye, hatiye bira feş bûye. Ha. Li Amerîka hatiye vê dere hema xwe bilind dike. De xêr e. Ew roj bakan wezîr bû çi bû? Hema çav xwe wa kir. Got ma dinya dipire, radibe, dadikeve, radibe, dadikeve. Ez nizam milet ji radibe ser piya dibêje nizam dolar firiya, nizam xwe li bi serê me we bû, nizam çi. Qey te maaşê xwe bi dolarê distî? Na. Qey te bi dolarê dikî baba? Na bi Xwedê. Perê me wisa ye tu Xwedê. Ha? Giran e, giran e, giran e. Di cî xwe de. Erê welleh. Ha, niha ez wî fehm dikim. Lê Belî cana reş. Te xêr e. Te xêr e. Reş o. Te xwe daye ser dezgeha bazarê. Ha! Serê xwe tek kiriye. Belkî kes jî daye ser serê xwe. Wisa qurre qurre sekinî daye pey dolarê diçî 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 de xêr e. De xêr e. Eh, te ji me bahayê xwe zêde kiriye dawiya te tirşik. Tirşik e. Ma tenê Belîcan biha nebûye xaltîkê, wa zêr jî firiyaye. Erê wele. Firiyaye firiyaye. Berê şerme ez bêjim min di ciwantiya xwe de çêregekî me hebû min bêşer ji bo kurê xwe Ridwan min got daeta xwe daeta xwe Dibê daeta xwe de wê yê çav. Keçe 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 bê mane. Daeta Ridwanê xwe de min got ez Ridwan dakim. Min dî wisa zêde bû ma van daeta jî mala me mîrat kir. Erê hema min zêrê ha hûr kir hûr kir şika min raz şekirê toz. Hema min tiriya xwe tê de kir ez çim kîjan daetê min pê ve kir ez. Ey ne zêde ye. Zêde ye. Gecî tilî heye tilî heye kîjan tilî? Ava. Gecî tiliya qilû tilî de baselê. Ne şerme ne. Ez biya te dikim. Ez biya te dikim. Gecê agir agir zêr bûye agir. Bî. Tu xwedê çi ye? Anê ji xwîdanê ka bidor te pişta min kuro Ridvan. Qey nişkî ve me avêtine nawa. Ridvan kuro pacê veke. Ridvan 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 derî veke. Ma perê mala te de qey payans ne te her tişt. Hemamê hemamê keçî hemamê. Ridvan te derî jî vekir kurê min. Derî venabe xaltîkê. Ka were hêl pazekê hêl pazekê. Ez mirim ha. Keçe keçe hînê hînê. Ez req bûm cihê xwe de. Kuro bese te serma kuş. Kuro ez dicemidim ka vê bi xwe cih bigire lê. Wê bi xwedê req bû ma. Xor bi xwedê. Aha. Erê wele. Xwe jî hat. Aha. Qey tu nexweş nekevî? Wele Rızallah. Ah, si germayekî ket bedena min nişka ve sar bû. Qey xwişka min avê dike pê xwe de vê gorê. Kaka eh. Ah bide min wî. Erê baş bi te dama. Tim tim. Tim gore heye. Te van goreyan ji ku aniya? Van renga ji ku aniya? Keçê cinarek me heye Aynur ew ji me re stand. Ah, xweş. Wele germ bû. Wî. Ah. Perê te vê qumaşê ji ku stend? Dayê te eciband. Bambûye tu dibînî? Qalîta wî baş e. Baş e baş e pir baş e. Te ji ku stend? Kiçê Ridwan Ridwan dikana Sofî. Dikana Sofî. Ne ez çûm dikana Ehmedê Boz. Wisa ba. Keçê, keçê dikana wê ro diçe, agir agir e tiştê ye pîs e malê ye pîs e. Naylon e naylon. Te çend metro sten? Ridwan, Kur Ridwan me çiqas çend metrek me sê metre. Çiqasî? Ridwan, me çiqasî kiribû? Çiqasî? Heft metre. 15, 15. Ridwan, Kurê min sê metro panzeyan de dike çiqas? 45. Ji min re du metro bes e hema. Keçe heke tu bike Mevlana model fireh be sê nîv. Eger tu bijî hema teng be hema bila rûnê du metre têre heye ne wisa rid bo. Du metre du panzeyan de dike çiqas? Keçek du metre. Sê metre. Sê. Sê metre. Sê metre. Ez teng hez dikim. Ez ê paşê birim. Ez a Ridwan çima bersiv nade? Ne nizanim. Qey ez bidim te. Te eciba. Qey ez xwedê ez. Welleh na. Cep xwedê. Keçi keçi keçi. Keçi ê me pere wî. Wey sandiq da ser hev layê min ji min re digire. Layê wê. Te hatiye bimbarek nexweşî. Spas. Perê ev perdê van fîlma çima wisa kinin? Qey moda ye ma tu nizanî. Min got qey perê wan tune. Yaw dayê xatîkê ka rehme hoş binem fîlmê temaşe bikin yaw. Rêzan! Çi? Rêzan kur nikare bi me hinek dendik bin eqilat ku dendikî me lê. Yaw dayê bisekine ez tiştî temaşe dikim. Kurim ji xaltîka xwe re ji ta sêka bim na. Xaltîke heya reklam dest pê neke ez narim. Ebê ka em temaşe bikin kanê çi heye. Rıdvan kurê me ew. Ew navê wê zilamê çi bû? David. David. David pê kitin ra zewican pê kitin gel jinek dî digere ew çawa dibe? Dayê ew fîlmek din bû. Lê ev jinê beyanî hemî wisa ne. Qenc dike. Qenc dike. Baş dike. E baş dike. Ha mêrê wî sibê rabû ji jinek din re nîv rojê jinek re wextê Krîstîna diçe çima hêrs dibe. Dema zilam dike tiştek nîne dema jin dike way hawara xwe de. Krîstîna feqîr hatiye serê Krîstîna hatiye serê kesî. Xazîrê telefonê polês. Dayê. Porê xwe kurt kiriye, porê xwe. Çima zû dernakeve ji wî malê hûn polês tên niha. Krîstîna porê lêlê ava porê xwe kur kiriye kin kiriye mîna mêrat hene lê. Ew jî mode ye. Gece ne hene ye boya xwe boya xwe. Eja wisa rind bûye. Lê çirkîn bûye lê. Vay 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 vay. Redvan, sun bixwe. Redvan. Sun bixwe. Redvan tu xwedê tu bi jinê biyanî re ne ne zewciya. Na na xaltikê na zewce. Son bixwe. Wellahî na zewce. Son son ma bila diya te bimre. Ha bila diya te bimre mezerê xwe da gora xwe da her. Xwedê te bi yekê biyanî te bila xaltika te bila bim. Bila ew gora xwe da hema bila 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 bila. Ya Rahme kawişin kawişin ez bi kesî re nazewcim tamam. Çima xwe hêrs dike kuro? Sevgilî ma wê heye. Ya dayê ana ev ji ku derket he? Tu çima ji xaltîka min re dibêjî ya? Ya min çi negot ya kurê min. Rezvan Kurem sevgilima te heye. Ji te re xaltîkê. E kur çima xwe hêrs dikî? Ma sevgilima her kesê heye. Wî. Ha? Te ji ku zanî? Keçê wê rojê kuro temaşe bike filmê temaşe bike. Fatê go wê rojê ez çûme pazarê. Ber parqekî ve derbas dibûm, min dît waya kurê te û keçikek. Hema piste piste wa bû, hema piste piste, hema piste piste. Xwedê. Oy. Ey ey. Ridvan, xwe aciz neke kurê me em jî temaşe dikin lê. Ê. Nê. Mala ew qas para ji ku dîtine kuro? Qey dizî nekirîne? Erê ew fîlmek da. Kasa dewletê teqand. Lê qazê pepûkê. Lê tu şa zanî di qasê de pepûkê. Lê lê qazê pepûkê. Lê qazê pepûkê. Lê qazê pepûkê. Navê fîlmê çi ye? La Casa de Papel. Tu çima aciz dikî? Gencê vî zemanê. Hûn nikare tiştekî bipirse lê. Her xwe hêrs neke. Alûyî bîn min re têdî perê. Navê çi be wa bedew. Ewa li min çi ye? Ewa li min çi ye? Tokyo, Tokyo, Tokyo li min çi ye? Di ciwantiya xwe de te min bidîta, te min bidîta. Perê Min te dît, min te dît. Xwe di dilê xwe nehêle. Ew Nairobi, Nairobi. Eyn wek te. Ne çima xwe dixeyînî? Ne, Xwedê me çi negot? Tamam dilê xwe. Hema ma Nairobi ne rind e? Ne. Lê ew e ha şoreşger e ha. Şoreşger e û dibêjim Nairobi eslê xwe kurd e û navê wê jî Berîvan e. Ha! Ema min bêla sebeb ji te re gotin Nairobi. Keçe keçe rengê kurdan e. Hê dev ji wî berde. Ew her du bira. Her du bira, her du bira. Pro profesor belê ew di bira. Way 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 way. Pey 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 pey. Di birayê wisa para me neket. Yekî ketine para me. Ew jî mêr in tu xwedê. Ez nizanim ev Ridvan çawa çi. Şansê pîs. Tu xwedê. Qeder. Yek profesor heye yek jî babê. Perê? Na ev Krîstîna perê xezûrê xwe dizî. Keçe tu sibê da dibêje xezûr xezûr. Keçe xezûrê wê eger bizanibe ma tê bihêle van derdoran bigere. Keçe ma bi wî perê ji xwe re bilêtekî distîne a diçe Emerîkayê xwenda dibe xezûrê li ku yê peyda ke tu xwedê. Ew ji xwe li Amerîkayê ne Amerîka. Ê kuro Amerîka mezin e ma hema çû em bêjin çû Mesqîkayê. Ha li wê derê wenda bû xezûrê li ku yê peyda. Dayê Meksîka nexweş e bila Germ e ew. Ez jî zanim perê. E dizanim tu dizanî. Min çi negotiye niyan ez dibêjim bila biçin ew kî qanîfona. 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 Min çi ye navê bajar? Kaliforniya. Ê me çi bû? Vay xwedê hawar. Hema dibê qe em her tiştê şaş dibêjin. Em jî Gelo dema em neçe wê derê jî mesqîxay jî biçe Vegas. Las Las Vegas. Las Vegas. Dayikê Las Vegasê qumar heye, tiştên pîs henin. Eger biçin tê parê xwe giş vinda bikin. Çi ji me? Redwan. Kuro, ew reklam dest pê nekirin, here bi me çayekî bîne, meyweyekî bîne, tiştekî. Em ziha bûn ha ziha bûn ha. Te dibînî xaltîka te ha ziha bû ha ziha bû. Ha wele qirka min ziha bû. Ya ew nayê li tişkî jî temaşe bikin, min tişkî jî fêm nekir. Çima xwe wisa aciz dike? Ridwan, xaltîka te qurban. Me wî jî nîne. Ridwan, Ew ser dolabê qotikê ke, di navê qotikê de turikeke, navê turikê poşetek heye, nav poşetê de poşetek dî jî heye, di navê poşetê de turikek heye, di navê turikê de lo mêvîş mêvîş hebin av heye. Heta çima nexist nav qutiyekî din? Keçê min gote bila ber destê me bû. Rûva, kuro ew ew şeklemiyê wirtayê qul. Bibe ser qaranî. Şeklemiyê bibe ser qaranî. Lütfen yek jî hinek Loqum hene bin dolabê min veşartiya kuncikê ha. Vê jî baş bû. Kurê min lîmonek ji min ji bo xaltike xwe av xwe çek perçe ji min. Du xaltike. Du xaltike. Ez qurban. Xaltike me bila qurban. Te got sevgilima wê heye? Keçik xweşik e yan na? Wala Fatê got keçik piçek hilo piço ye. Kesekî ku di nava we de derewa dike heye? He? Yaw ez jî tiştê tewşomewşo dipirsim ha. Ne wer? Ma kî dibê ez derewa dikim? Ê ez wiha bipirsim, li derdora we kesê ku derewa dikin hene? Ez bawer im niha bi deha kes di hişê we de derbas dibe. Li derdora me jî gelek kesê wisa henin. Em ne bi wan dibin ne bêyî wan dibin. Erê wela. Înca hin kes here di karê xwe de pispor in lo. Wisa nav û dengê wan belav bûye. Heta mirov ji bajarekî diçin bajarekî din sirf ji bo ku derewê wan guhdar bikin. Neyse ez zêde dirêj nekim niha skêçek me ye li ser derewan heye. Fermo hûn û derewê zindî. Roj baş temaşevanên hêja, îroj car din bi wêşanekî zindî li qehwexaneya Îbo bi hev re ne. Evet bi Îbo. Eyvallah, xêr hatî. Xêra Xwedê li te be. Hele ji min re çayek bîne, çayek. Temam. Binêrin, ev ê derê tabelaya Îbo ye. Ava aviya jî gula Îbo ye. Hem ji te re çay ne Yaşar Efendî. Spas Îbo. Îbo deqekî. Belê şopdarê min ev hevalê min Îbo ye. Îbo temaşevanan silav bike. Oh merheba ji we re merheba. Bi qasî germayiya çayxane xwe silava ji we re dişînim. Tevay we gişan selam dikim. Kala binêrin. Wey malê Xwedê be eger yek kes di weşana te zindî de hebe ya şû. Karê xwe binêre. Di Facebooka min de 273 hevalê min hene û yek jî tu yî. Tu çima weşanê min ê zindî temaşe nakî? Îcar tu karê min tune ez weşanên te yî teşû meşû temaşe bikim erê? Çawa tewşo mewşo? Yaw tu sibê hetanî êvarê dikevî weşana zindî de Vaye ez taştê dixwim. Vaye ez xwarinê nîvro dixwim. Vaye niza ez li kîjan qafeyê çi qurraderê çi ziqimê dixwim. Niza çî û çî û çî. Ma şopdarê me wisa dixwazin? Kîjan şopdarên te? Qet tenê yekê nîşanê min bide dê. Dê dê. Ha niha di xew de ne an jî karê wan heye çi ji te re ne? Ê wele wekî her kes wekî te bêkar nîne ya Şer Efendî. A tu here karê xwe binêre. Ji xwe ez ser karê xwe me. Belê temaşevanên hêja ev jî çaya wî ya herî xweşik e. Îbo! Çiya kuro? Ev çay çaya tirkan e. Erê. Min ji te re çend caran got ji imra xwe çaya qaçax bîne. Ma min jî çend car ji te re got dewleta tirkan hemû sînor girtîne çayê qaçax nayê. Tan zêde neaxive aviya rake û ji min re lezoyekî bîne. Tu dizanî ya Şer Efendî, tu dizanî ka hevalê te yê derewker li ku ma? Qala xalê Şêro dikim la. A nizanim lê çima derewkar? Ma derew e? Na lê gere mirov dîsa wisa nebêje eyb e eyb. Wele birê min em ji sêva re dibêjin sêv û ji derewkeran jî dibêjin direwker. Ê bi şeref heye ew direwê ku xalê Şêro dike erd û esmana qul dike. Mesela kîja gotinî derew e? Ê ka kîja gotinê wî rast e? Yaw meselê wî pir in. Mesela got çend roj beriya niha IMF hatiye ba min 5 milyar dolar pere deyn ji min xwastiye. IMF hatiye deyn ji xalê Şêro xwastiye. Bro herê law. Mesela got wele Yekîtiya Ewropayê ji min re name şandiye, di nameyê de eynî wiha hatiye nivîsandin. Got birêz Şêro wele em Tirkiyeyê naxin Yekîtiya Ewropayê, Lê ger tu bixwazî em te tenê digirin. Xalê Şêro tu tenê digirin Yekîtiya Ewropayê? Gora erê law. Agir bi rê wî bikeve. Erê welleh. A li ku ma dereng ma îro? Erê yaw her roj dema ez têm çayxaneyê vedikim hema li ber derî qehwexaneyê ye. Selamu aleykum ey mirovahî. Quran bavê dirawa. Wey aleykum selam xalê Şêro. Xêr hatî. Nav xêrê de bin, nav xêrê de bin. Çi dikî çawa yî? Saxî, Xwedê ji we razî. Hûn çawa in kuro? Wala em jî ser karê xwe ne, ma em çi bikin? He baş. Tu çi vedixwî? Çi ji te re bînim? Ê wele vî sibê zû min şîrê şêran xwariye. Di ser de jî min goştê kewa xwariye. Eeh wexta çayê ye ji min re çayekê bîne. Şîrê şêran? Erê erê. Bereket lê be. Ya şû ev van direwên xalê Şêro ji ser weşana xwe WhatsAppê re. Na na di weşana zindî de parve bike. Ma wisa dibe? Erê erê çawa nebe ya em ê ji xwe re hinek henek bikin, keyf bikin, bikenin rew. Ê tamam. Tamam. Tu ji erdin xêratî xalê Şêro. Nav xêrê de bî, nav xêrê de bî. Tu çima îro dereng may? Ez dereng mam lê zanî çima? Çima? Ez vê sibê zû di xewa şêrîn de bûm. Min dî telefonê got zirr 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 lê xist. Min got gelo vê sibê ev zû kî li min digerê, kesek miriye. Min telefon vegirt min got elo tu kî? Got ez Qudûsî li Qafqanîstanê li te digerim. Erê. Qudûsî? Erê erê. Çi navek balkêş e xalê Şêro. Erê min got ha Qudûsî kerem ke tu çi dixwazî? Got Kekê Şêro got dapîra min re nexweş e, got di dinê de doktor nemayê min lê gerandiye. Lê got baş nebûye. Min pirs kirî gotine hebe tune be ancax Şêro te sax bike. Got ji kerema xwe re heke karê te tune bê tu karî werî hetanî Qafqanîstanê. Ez rabûm ji nav ciya min kincê xwe li xwe kir, min şîrê şêran bi ser xwe de kir û ez ketim rê. Erê wallah. Tu vê sibê bi ravê çûyî Qafqanîstanê he? Erê erê. Afganistan li ku derê ye? Kura hema tu dêrika çiyayê mazî derbas dikî li sêvbîna rengê Qamişlo awayê wê derê. Li ber me bîye? Erê erê ez çûm, ez çûm ez çi bibînim? Erê wela dapîra reben bêhal e, di nav ciya de dinalê, baweriya we ji Xwedê bê qêrînek pê dikevê agir bi dilê mirov dikevê loo erê wela. Min bi destê wê girt, destekî xwe jî da zikê wê, eh min çawa wisa kir min nexweşîna wê fêm kir. Xwedê heq şahide dî yek carê ne. Û min got ha gidî mişko, ha gidî mişko, derkeve ji bedena pîra reşiko, ha gidî mişko neyarê nanê hişko. Ez sê cara wiha qêriya min dî mişk ji devê pîrê derket û reşt. Erê Xwedê heq şahide. Pîrê çavê xwe vekir piçek reng hatê ki ta. Piçek reng hatê lê baş sax nebû. Ez car din qêriyam. Min got xorto nemre payîz tê, keçê nemre havîn tê, pîrê nemre bihar tê. Giya û pincar tê. Min negot giya û pincar, min dî pîra te rabû ser xwe pîrka da xwe erê. Aniya min maş kir, got kekê Şêro got Xwedê û pêxember ji te û zarokê te razî bê û ber derî çû. Min got pîrê Xwedê îman da te, tu ku de çî? Got wele ez çim zeviyê ji xwe re pincarê kom bikim. Erê Xwedê heq şî. O wa 67 kes weşana zindî daye. Derewê xalê Şêro baş e. Ê dapîra nexweş çû pincarê top ke he. Erê erê pişra Qudûsî xwe avêt nigê min. Got kekê Şêro tu li vê dinê çi bixwazî ez ê bidim te. Ya min got ez tiştekî naxwazim. Got li Qafqanîstanê 77 vîlayê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te. 33 erebê me hene. Nîvî ji min re nîvî ji te. Ya min got na kardeşim na. Ana tu belayî ez naxwazim mal û milkê te. Erê Xwedê heq şahid e. Piştre hat bîra min, min got bi şeref ez derketime yurt dişî telefona min nakişînî. Ez îro dereng çûme qehwê. Ana Îbo û Yaşo ji derdê min dîn bûne. Min got wela ez diçim, min got ez çim qehweya Îbo, min got hevalê min li benda min in. Erê Xwedê heq şahid. 187 kes ha temaşe dikin. Çi? 167 Û ê ê. Ê ê. Qudûsî got ya eyb e ji te re, gotiye ji Afxanîstanê hetanî Kurdistanê bi niga herî, got wa helîkopter ber deriye, şofêr bimire, got bila te deynê wê derê. Erê walla. Helîkopter? Erê erê. Ez û şofêrê te em helîkopterê siwar bûn. Em hatin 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 qandî saetekê. Em tam hatin sînorê Qafqanîstan û yê Kurdistanê. Li ser çiyayê Qermeşokê helîkopterê te got req û xera nebû. Şofêr li min hêrî min li şofêr nihêrî. Min got çi bû? Got kekê Şêro heqê xwe helal bike got em dikevin. Xwedê heq şahid e. Şofêr bi telaş bû. Ê xalê Şêro? Ê ê min got meraq neke ez li vê derê me ez ez Şêro me Şêro. Min serê xwe di helîkopterê de derxist ez çi bibînim ew wela çi helîkopter ber bi çiya ve dikevê perwane sekiniye ez çi bikim çawa bikim hema min kemer ji ber pantorê xwe derxist de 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 wela ez çûm min xwe giyand perwanê. Min kemer pê wa girê da bi perwanê û min ba kir naşxulê. Hetanî Xwedê qewet da min min cardi ba kir na na naşxulê. Baweriya we ji Xwedê bê cara yekem e ez ew neçar bim. Cardin hetanî Xwedê qewet da min min got ya Allah min pê girt û kaş kir. Ewala helîkoptera te şixulî. Baweriya we ji Xwedê bê heye qandî bihustekê maye ku em li erdê bikevin. Wan helîkoptera te car din şixuliye û hema ket. Helal be ji te re yanê helal be ji te re xalê Şêro ya. Şofêr jî wisa got. Helal be ji te re. Walla got. Got helal be ji te re kekê Şêro. Em qandî nîv saetê hatin şofêr çi bêjê baş e. Çi got? Dibê ez birçî bûm. Corona min got ev der ciyê birçîbûnê ye he. Tu zanî em çiqas li hewa ne. Got wallay kekê Şêro got, nexweşînek min heye got gava ez xwarin nexwim tansiyona min dikeve, tansiyon bikeve ji xwe tu zanî çi dikeve. Got ez mirovekî jîr im, min texmîn kir wê helîkopter bikeve. Ez çawa bikim çi bikim min got ana dîzik bi te re heye tune? Got heye. Min got tu agir bide binî estê. Agirê helîkopter? Erê erê min got tu bide binî estê. Min destê xwe derxist di cama helîkopterê de min geran, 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 geran eh wele min pê girt. Piştî neqalê Şêro. Min jidandiye, jinandiye. Tiştê ku bikeve destê min ez ber didim. Min anî, anî, anî neyse min bi zorê li derva perçekî wisa kir hindir, anî karê kevê hindir. Baweriyeke we ji Xwedê bê hey kewek heye qasî golikekî. Maşallah. Golika erê wa. Neyse min ji hev derxist avêt hundirê dîzikê wela me bilxurek jî çêkir da berê û me zikê xwe têr kir min hêrî wa ez ser qehwê bûm. Erê min got li vir bisekine. Dikerê yo divê kekê şîro divê yo ez çawa bikerim Xwedê îman da te dizanî em çend hezar kîlometre li hewa ne ma ev texsî ye dolmîş e min got bisekine Ez Şêro me Şêro. Min got kindir te re heye tu ne got heye. Min got tu kindirê ber. Wele camê ber da ber da ber da min jî ber. Min xwe pê va ber da ber da ber da. Baweriya we ji Xwedê be belkî ez qasî saetkê bi kindirê ve hatim. Erê erê dê me em çend hezar kîlometre jor bûm nizanim. A ez hatim min hîn we li ber derê xwe me. Loma ez dereng dereng mama. Loma tu dereng maye. Erê erê. Êra destexane vale ye. Destexane çi ye? Ro ez ê te ez ê te bikujim wele ez ê rokê biya bikujim. Tuwalet tuwalet. Ha erê vale ye. Ha tamam bi destûra we. Hûn mijûl bibin ez têm. Tamam xalê Şêro. Ro hûn çi dikenin ana? Em heneka dikin ji xwe re. Ha henek tamam bikenin ji xwe re ez têm. Le were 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 were. Kuro ka lê binêr binêr. Kuro 3000 kesan par vekiriye law law. 4000 heb jî ecibandiye. Kuro 3098 kes jî kuro kuro şîrove kiriye law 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 ka me şîrove em bixwîne ka kê çi gotiye. Tamam tamam. A ji ji Ewropayê bi bavê Xezalê nivîsandiye. Berde xalê Şêro binê te erde gotiye. Bise bise ji Semsûrê Ebûzer Nazik nivîsandiye lo wer meke lo wer meke xalê Şêro wer meke. Ji xwe ez yaralî me derdê min zêde neke. Bise ji Cizîrê Kazimê lawê Cûdî nivîsandiye gelek spehî ye xalê Şêro. Gere mirov di şûna keviran de derewên xalê Şêro bipavêjen panzêrê. Were tesîra wî zêdetir be. Xwedê rast gotiye. Kuro, telefon ji min re hat karê min derket, ez ê de ez ê çûm ha. Ku va xalê Şêro? Kuro law dibêjin esman çiriya ye ez herim bidirû bidirû. Law law law. Xalê Şêro welata esman jî çirand. Belê belê kesekî bi navê Apê Şebab rojekê axrî otobusê siwar dibe diçe Stenbolê. Di jiyana xwe de cara yekemîn e diçe Stenbolê. Ji ber wê bi kelecan e, bi kêf e. Ê hûn dizanin dema mirov diçe hetanî Stenbolê ji ber ku dûr e li gelek tesîsa mirov disekinê. Dîsa li tesîsekê sekinîne Apê Şebab xwarina xwe dixwe derdikeve derva dinêrê wan bi awîn gazê dike. Divê Stenbol arî Stenbol arî wela Apê Şebab xwe davê otobusê. Davê otobusê diçê li garajê peya dibê, dibê heyran dibê wellehî min tiştekî ji vî karî fêm nekir. Dibêjin garaja Stenbolê mezin e, mezin e. Heyran dibê wa garaja wê û Qereyîsê eynî ye. Derdikeve ji xwe re diçê çarşiyê digerê. Dibê wellehî dibê çarşiya wê jî eyn wek çarşiya Qereyîsê ye. Merivekî xwe dibîne dibê oo dibê tu bi xêr hatî, dibê tu kîngê hatî Stenbolê nizam çi. Ya dibê apê şeva xwedî îman da te Stenbola çi, dibê em Qereyîsê ne yanê li Axriyê ne. Apê Şebab nebê dema ku li tesîsê derketiye, ji xwe li otobêsa Ariyê siwar dibe çê Stenbolê ya ku ji Stenbolê de hatiye li wî siwar bûye û dîsa vegeriye Axriyê yanê Qerehîsê. Belê niha me ev bo çi got? Mijarek me ya li ser dolmîşê heye ya li ser rêwiya heye. Rêwiyê Diyarbekir in. Belê dolmîşê Diyarbekir de tiştê ne tiştên serê mirov lo. Ez nekevim nav mijarê niha ez diçim hûn û û dolmîş. Fermo! Ehmewê. Ehmewê min rêwiyê got ez çime deriyê çiyê temam. Tamam abi. Tamam abi ez dikkat dikim. Tamam abi. Hadi xatê zavi sektan. Bizi durum yapıyorum. Kuro lê te bibere ku. Rê rêya min hatiye çi dike? Hadî, tu herî ku derê? Ez diçim mala tiyê xwe. Aya mêrê min jî heye heye. Xaltî, çi eleqa me mêrê te tiyê te heye? Tu erebî sor û sor nerî. Ka derî veke ez werim. Hele hele çawa rûyê xwe dizivirîne. Ew jî mexsûs xwe kiriye xew. Yekê rabe rabe em hatin. Rabe. Bêedeb. Ay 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 ay. Ay ay. Ez ê ka çawa vî torbê arvanê bibim mala xwe. Wî wî çi mêşe. Du sê quruş di berîka min de bimîne, haya ku ez ê wî jî bidim dolmîşê. Yew ez fêm nakim. Dolmîş ji xwe diçe derê çiyê. Çima ji min pere digire ez wê fêm nakim. Yew ez ê çawa bikim ku ez pere nedim dolmîşê? Hop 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 xwazê! Ha xalo! Dolmîş diçe serê çiyê? Na diçe binê çiyê. Ya tu herî deriyê çiyê? Ê. Ê dewarê. Ê derî veke. Min vekir da. Ê. Oo xwazê ka cî tine? Ya xwe cîkî bibîne rûne ha. Ez ê li ku rûnêm xwazê? Cî tine. Ya wele ka cî. Tamam bise ze eya bise bise. Genco, tu rû rabe. Xalo, te tu arbana xwe dayne bê ortê, ayağını dixine ortê. Ya dayne bê ortê xwedê. Tamam tamam. Derbas wî paşî be şûna wî gencê be. Ha genco. Xwişkê tu ji wir re be. Xwişko tu here tu şûna wî xwişkê. Xaltê tu ji were biye. Xwişkê tu ji derbas wî ciyê xaltê be. Bavê tu ji derbas wî paşî. Ha ew ê berçav ew ê berçav tu were bî ortê rûnê. Ha ha vedije. Bes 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 serê min teng nebû. Xwişkê tu were şûna şû. Ya de bes! Herkes dûra rûnê. Hadi eva direksiyona min e şûna sofê rûnê tî bile. Ehliyeta min heye. Tu tu çi dibêjî xwişkê? Ez ji piya mam. Tu elenmiş bû. Şifê. Te lawik li cem min da rûniştandin mawsa dibe. Ya xwişkê çi dibe du deqe cem te Çawa çi dibe? Erê xwe dibin bavê min. Tamam tamam xwişke em dereng dimînin. Niha jî ba xatê da rûniştandin mawsa jî dibe qey. Dibe dibe. Tişt nabe nabe be kurê min. Berçî te çima qîj kir ser lawikê gune bû? De jê bigere li yê vêna xwe da nê jê dihat elî. Ê wele xwişka min tu jî mafdar î. Ez cara yekem li dolmîş siwar dibim. Ez her roj bi helîkopter û keştiyan digerim. Şens îro her du jî bi hev re ariza da. Ariza wan çi bû? Kurê min her du jî tekerê wan teqiya. Xaltî çiqa qurre ye. Sibê. Ha. Baş bê. Ha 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 xuşkê. Sibê. Ha xuşkê. Biçe şehitliğe me. Peşan bize. Bu kuderê xuşkê? Şehitlik. Derê şehitliği. Lê diherim ku derê? Ev araba ku derê ye? Çi zanim? Ev bira çi nivîse? Ba nokta kapî. E te çima vê erebê siwar bûyî demê? Ev araba şehitliği niye xuşkê? Bece rabe rabe em ereba şaş siwar bûne rabe rabe. Hem ereba şaş siwar dike hem qîj dike ser me. Pere dizan diçine ma diqîrî tu me'dê xwe dikî. Na na min me'dê me'dê xwe. Ez xwe peraye ne. Ez zanim ez zanim. Xuşkê pere mere ne hewce. Bira te sediqa serên be. Na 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 min ne hewce. Ben bu kuşa şiyordum xwe bira dixî. Ma çi Kura erebe sekîne sekîne hûn hê diçin. Tedît ew qas qurê ez şaş siwar bûm. Erê wela me tu rast bû. Ez xwe aciz nekim tişt pê naye. Haa çima hemî muşterî min navte bin. Ha efendî ji xwe re pûtka bû. Xwarzê. Ha xalo. Min got xwendekar bi çi qasî ye? Ha qilîma xirabe hawara dê me vekiriye. Na qilîma na na min got xwendekar bi çi qas e? Xwendek ha xwend ma xalo tu xwendekarî ma. Kurê min xwendekar e min got. E bila kurê te re dipirse xwedê îmanê bi te derê wele. Ya ez ser navê kurê xwe dipirsim. E taw ser navê kurê xwe dipirse ez jî bila kurê te were. Ya kurê min navê Elvir in. E tu sê qatê kurê xwe yî. Ya tu ji ku zanî ez sê qatê layê xwe me? Û te min li ku weznandê ku ez sê qatê layê xwe me law? Xalo nikar te re piranê baş. Gorima min jî 200 kîlo ye. 180 goşt, 20 hestî. Berê 40 kîlo bû. Ew se zirav, sivik, sivik wek dilê min ê biçûk. Nanê bavê min xwar, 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 xwar. Heh, ew se bû. Tedî, gorma xaltê jê sivik a. Erê. Xaltê te got gorma min çend kîlo ye? Berê 40 kîlo bû. Çend kîlo? Erê. 40 kîlo, 20 kîlo goşt, 20 kîlo hestî. Yanî nîvî nîvî. Ma tu xwe dizanî sivik e. Xwe ew dibê. Ew dibê, ew dibê tu sivik kîlo, tu dibê 40 kîlo. Şoför ji kerema xwe Dicle Kentê kir kare. Te got ku? Dicle Kent. Hûn dixwazin min dîn bikin, binêr ez mirovekî pir hesas im, ez dîn dibim. Binêr ev ereba ku derê, ev bira çi dimîse? Daqa. Ê wê demê tu çima siwarê vê erebê dibî? Tu gêj im dewsa. Ku ez gêj im, tiştekî nebû. Te dît, hatiye vê emrê ez şaş siwar bûm. Erê wele me tu rast dibêjî. Xwe aciz neke, xwe aciz neke. Ma bê ne aciz neke dibe. Ew şaş siwar be, ew şaş siwar be, ew şaş siwar be, ez ê çi bikim? O şofêr. Ha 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 xalo ha xalo. Ez li ser torbê arvanê xwe rûnê me ez ê çiqas bidim û li ser qoltixê rûnê me ez ê çiqas bidim. Xalo sê lîre. Sê lîre? Ya li ser qoltixê rûnêm û li ser torbe xwe rûnêm sê lira dibe wisa. Ha ha bila vî xwarzê jî li ser torbê min rûnê. Belkî tu muşteriyekî nû ji xwe bîn û pere qezenc kî ma nabe. Xalo çi îşê xwarzê li ser torba arvanê heye? Kî ser torba arvana te rûnê? Ya tu çima ser navê wî diaxivî? Ka jê bipirse. Xwarzê, tu dixwazî ser torba arva rûnê? Ha bê ji xwe vir qet ne rehet e. Xwarzê ker e ker. Bira ji kerema tu karî min li Seyran Tepê danî. Ku derê ku derê? Seyran Tepe. Ya hûnê min tînî malê min derxe ez kê me? Ez Seyran Tepe nînim. Ez Daqabî me Daqabî Daqabî Daqabî. Ya çi bibîse? Ez ji ku bizanibim? Ez rûniştim ez pirtûka xwe dixwînim ya. Ne hewceyê vê qara were te ye law. Ya em merovê xwe dizanin, em merovên entellektûel in law. Em entellektûel tiya te re birin. Derxe, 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 derxe. Entellektûel. Entellektûel nikare vî Daqabî bixwîne. Derî bigire. Şew, heşmê derî. Erebe sekiniye sekiniye. Dîsa ez, te dît, ez entelektuel im lê şaş sîwar bûm. Kuro du durî ma. Tu çi kirê xatî? Ez diçim Dêrika çiyayê Mazî. Erê. Ma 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 ha ha. Tu bibêjî Dêrik ez fêm nakim tu ji bo bibêjî. Tu Dêrika ez diçim Dêrik qapî. Da da qapî. Xatî tu çi dibêjî? Ez diçim da qapî da qapî ewa Dêrika çiyayê Mazî nîne. Ez ereba Dêrik nînim. Ez ereba da qapî me. Ser eniya te de çi nivîsandiye? D noxta qapî yanî Dêrik noxta qapî. Xatî ez qurbana binê nikdem dakeve jê. Dakeve dakeve min dîn wan nêdernexim dakeve. Ez ez mirovekî pir hêrsok em ha. Heşê min av xwe heşê min diçe. Dakeve dakeve. Ez dakevim. Dakeve dakeve. Pere dixwazim. Na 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 pere pere jî naxwazim ama. Dixwazê ku ne Min na heşê min heşê min heşê min. Dixwazê mafê te ye mafê te ye bixwaze. E tamam de de pere min rê. Te ji kesî nexwest ji min dixwazî. Tamam da da xatî dakeve dakeve dakeve. Dakeve dakeve ez pere mere jî te nexwazim dakeve dakeve. Ew tu çi kuderê? Kur tu çi kuderê tu tu? Ez. Ez diçim araştırma. Wey araştırma xanîmê te be. Araştırma xanîmê te be rê welle. Dakeve jêr, dakeve jêr, dakeve jêr. Tu çi kuderê? Ez. Ez, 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 tu, tu. Ez diçim toplum konut. Oy toplum konut be mezarê te be, mexberê te rê welle. Dakeve jêr. Tu çi kuderê kuro? Ez Stanbul'a me tu diçi ku derê? Kuro tu çi kuderê kuro? Daqabî. Na, ez naçim daqabî. Ez min qayşo bî. Dakeve jêr, dakeve jêr. Kuro tu çi kuderê? Çi mala xwe? Tu jî dakeve jêr. Min qayşo bî. Heşim şû, heşim şû. Min qayşo, erebê jî qayşo bî. Dakeve. Dakeve, dakeve, dakeve. Derî vekir. Derî vekiriye, vekiriye. Pişe te nexwar lo. Dakeve ez ez we hemiya dawî. Xwazê. Ez tu kesî naxwazim. Çar deqe hişk bûne ez negihiştim mala xwe rojikê te da. Heşt heşta ceza bigirim min bibe balê hadê. Ya heya mala te ez neçim rê. Xwedê. Ez ê jî ji ber. Ez ê berê ji ber bidim. Ez ê jî ji ber bidim. Ebeda be. Min dev jî ji ber nabe. Psikolojiya me xerab e. Ez ê berdim. Niha du pismam hene. Dixwazin ji xwe re karekî bikin lê digerin nagerin karekî nabînin. Rojekê dema di kolana de digerin dinihêrin wa du kes karê hunerê dikin, muzîkê çêdikin. Difikirin dibêjin bi şeref em ê jî vî karî bikin. Lê em ê çawa bikin, çi bikin, wê navê koma me gere hebê. Difikirin dibê ji xwe em du pismam in, du pismamê birîndar. Bila navê koma me Koma Pismamê Birîndar bê. Belê niha ez xwe didime alî hûn û Koma Pismamê Birîndar. Birê me ev çi îş e? Ser her kolanê komekê ava bûye nizam muzîka kolanan çêdikin şemlê şemlê şemlê. Stranê rezil kirin birê min. Meriv strana wisa dibêje. Ev der cihê çawa ye? Wala divê me ew der çêtir e. Ev der? Ha were. Ha ev der baştir e binê birin milet jî tê çê cihekî sipar xweş. Sip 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 tu bîne. Tu bîne em ê perekî çawa qezenc bikin. Kuro law ev çiye xwîn dibin naçê nayê law hele li pantorê min hele li halê min hele li şexsê min hele hele porê bi şeref bavê min di wî halî de min bîne eyn wê dara di min de bişikîne. Kuro vê halê ez te roz nakim. Bavê te ça te roz bike. Binê te dî yek hat bi telefonê me kişand Êvarê di YouTubeê de em bûne hît bi milyonan hatin temaşekirin wê demê em ê pere qezenc bikin. Aviya. Ê tamam hadi em dest pê bikin hadi. Yek, di do, sisê. Hele bisekine. Çi bû? Ya tu bawerî em strana bêjin wê gel bê me guhdar ke û pere bide me? Ya helbet. wê werin pere bidene me. Lo ber Ez ê tarzekî nû çêbikim wê demê tu bîne miletê çawa were pere bide me. Ez ê raq bibêjim. Dubare bike tu. Hêna wantîtiya malek were radê şemlê. Hêna wantîtiya malek were radê şemlê. Hênî çêkir bergera mala bavê şemlê. Lê şemlê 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 mala bavê şemlê. Lê şemlê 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 malek were radê şemlê. Lê şemlê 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 baba. Hele bise bise. Hele bisekine. Çi bû vê carê çi bû? Ya tu nabînî kesê ku dengê me dibihîzin riya xwe diguherînin. Ew şaş bû. Çawa şaş in? Em dema ku hatin vir ziramek li vê derê bû lê me dest bi stranê kir lê xist û çû. Lê ev jinika hanê. Ew jinik? Erê. Ya ku tu dibê qey çi ye doktor, doktor jê re gotiye zêde ji mal dernekeve xwe newestîne. Lê dema dengê me bihîste tu çawa reviye? Na lo ew jinik çûye doktor, doktor jê re gotiye Metê kîreştemê te heye divê tu sîporê bikî lez bi lez bimeşe jinik jî hat xwe lez lez meşiya çû mala xwe. Lê ew ciwanê hanê yê ku axa xwe dihêjand û dihêjand û xwe xwe li me li hêrî çû. Axa de dev ji wî ciwan miwanê berde em ji xwe re karê xwe bikin lo. Ha. Oo. Tarzekî nû. Ez ê hîp hop bibêjim. Okey? Ez ê hîp hop bibêjim dema ku min te îşaret kir tê wê solo bike. Tamam. Are you ready baby? Li min re nebirê ez ê te bibirsim. One, two, three, four. Hêlîna wan tîtiyan ma li ku wê ranê şemlê. Hêlîna wan tîtiyan ma li ku wê ranê şemlê. Lê şemlê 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 ma li ku wê ranê şemlê. Lê şemlê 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 ma li ku wê ranê şemlê. Hêlîna wan tîtiya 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 tî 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 yes. Hêlîna wan tîtiya ma li ku wê ranê şemlê. Hêlîna wan tîtiya ma li ku wê ranê şemlê. Hêlî çêkir berkaniya mala bavê şemlanê. Lê şemlê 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 ma li ku wê ranê şemlê. Lê şemlê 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 mala bavê şemlanê. Hêlî çêkir berkaniya mala bavê şemlanê. Lê şemlê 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 ma li ku wê ranê şemlê. Lê şemlê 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 mala Yes okay lê hêlîna berkaniya hêlîna berkaniya malik wê ranê şemlê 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 lê şemlê lê hêlîna berkaniya Vê carê çi bû? Ya ji bo Xwedê te çi dikî ya? Ê ma ew tarza min fêm nakir ez çi bikim? Ya te dî çi xweş govend girtin destê xwe avêtin bêrîka xwe ew qas pere bû law ew qas ew qas ya. Kuro law em çima her tim eynî stranê dibêjin? Oo wisa nebêje. Şemlê di nav muzîkjenên kolanan de efsaneyek e. Muzîkjenekî kolana kesê ku Şemlê nizanbe ne hewce muzîka kolana bike. Şemlê efsaneyeke muzîka kolana ye. Şemlê? Tabî. Ê kuro la te mala Şemlê şewita. Ana wekî dî tu strana nizanî. Yanî di repertuara min de malan bar kir çû Hezro jî. Çi bû? Kuro law ew malan bar kir çû Zozanê ye law. Ma çi ferq dike? Hezro jî wek Zozana ciyekî xweş e. Yanî ew jî şîroveya min e. Ez wek şîroveya xwe wisa dibêjim. Wa! Ê ew yê destê te de ye min fêm kir erebane ye lê viyê ku di destê min de ye çi ye ya? Ê ma gîtar e tu fêm nakî? Yaw ez zanim gîtar e lê nizanim lê bixem nizanim ha. Yaw ne hewce ye tu lê bixî ji xwe ji bo dîmen min da destê te. Yanî Ez dixwazim di nav enstrûmantên otantîk û enstrûmantên modernîst de sentezekê ava bikim. Ji bo wê me wisa kirî. Sentez? Ya çi îşê min heye cem te ez wî jî nizanim. Ez ji xwe re li kar digeriyam ez hatim qahwê te got were cem min bixebite. Min ji te re got çi kar e te negot ev çar roj e tu min li dû xwe digerînî ya. Ya ez bextê te de me tu piçek hiş be. Min dev ji pere û qazinçkirinê berda bavo. Ez tînim birçîna bimirim bisekine ez çend strana bêjim em hinek pere qazinç bikin em çi xwarin bixwin lo. Tamam birê. Tamam. Tamam. Bê sos. Lê wexta tu şaşî bikî ez ê mudaxele bikim ji te. Tamam tamam. Tamam wekî din tu nekevî ya. Tamam. Tamam. Baş e. Tamam. Ê tamam. Xatûnê were were delalê were were ser serî bişa razere ser serî bişa razere way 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 dikim xatûn revînim dikim xatûn revînim qelen sedzê rêzere qelen sedzê rêzere way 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 hele velle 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 cumhurî qeyta qalebê cumhurî Qeyta qalebê Hele belle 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 Cimburî qeyta qalebê Cimburî qeyta qalebê Ay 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 Xezalê lê xezalê Demalê gewre malê. Erê lê qom geleke bê qomilê bê ser malê. Bagiyê hoy bagiyê hoy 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 bagiyê bagiyê hoy bagiyê hoy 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 bagiyê hoy bagiyê hoy bagiyê hoy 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 bagiyê bagiyê. Ew çi bû dîsa ji te re? Tu ji min xeyîdî. Niha tu poşmanî hatî ba min hunermendek wek ba min. Hunermend. Kuro lat ne zanî strana bêjî ne zanî li erbanê xwe ev çawa hunermendiyê ya? Ez ez hunermendekî baş im. Ew kesê ku di kolanan de muzîk dibêje ez hemûyê jî baş dikim. Wa tu. Ê temam. Temam ez dengê xwe nakim al vir rûdinim kerem ke. Kerem ke tu tenê bêje. Min fêm kir. Ev henekê kamerayê ye. Kamera li ku veşartine? Ez bi tenê bilîzim. Erê tenê bêje. Tenê bêjim. Kîjanê bêjim? Ha mala Barkir. Ka ji kerema xwe re wê melodiya wî dikarî çend rûple? Mala. Okey okey. Ez tarzê cuda dibêjim tu ji bo wî tiştekî fêm nakî binêr. Ma mala ka ew bike melodiya wî disa ji bo re bêje. Mala Barkir. Okey okey okey. Mala Barkir çûm Hezroyê. Hewa ye dengê min? Law, ez ê tiştek ser bêjim lê nexeyda. Na na ez. Bi şeref bi şeref dengê kerê me bîle ji dengê te xweştir e. Kertî û tu hunera min re heqaretê dikî, bêhurmetî dikî. Ez bêhurmetiyê bikim tu yê çi bikî? Ez ê çi bikim? Ez ê vê erbarê serê te bişkim. Tu mêrî hele wisa bike. Ez mêr im ez ê serê te bişkim. Oy serê. Dişibe şanoyê eynî bavê te ya Eyşo Şimik, Eyşo Şimik. Şeref ez ê jî vî gîtarê li serê te bixim. Wey serê min! Kuro lahê min serê te nexistî tu divê ax serê min. Ê ma diyar e ku tu serê min bixî. Ez ê lê bixim. Xwe biparêze avayê hat. Avayê hat. Wey pişta min! Kuro law ez serê te dixim tu dibêjî ax pişta min pişta min. Ê ma diyar e ku tu ê carekê din jî pişta min bixî ez niha dibêjim ez xwe biparêzim. Na ez ê dîsa serê te bixim awayê tê. Eynî şer û şer were wer tu şer xwazî şer şer xwazî he aş Niha ji bo çi bû? Gêjo te hê fehm nekiriye ji bo dengê me yê xweş û hunera me vê berê dane me. Kuro law ez di dengê te de, di senteza te de, di hîp-hopa te de. Kuro ey pey min, kuro pela bîre min çiya dirim ez kuro. Em vê hefteyê hatin dawiya bernameya xwe. Em hêvî dikin we demeke xweş derbas kiribê. Ew kesê ku skêş me re nivîsîn û şandin em ji wan re spas dikin. Heke hûn jî bixwazin binivîsin hûn dikarin li ser hesabê me yê medya civakî xwe bigihînin me. Hûn binivîsin em bilîzin. Hetanî hefteyeke din bê ken nemînin, bimînin xweşiyê de dem baş û we re. Na hemû hevalê xwe yê lîstikvan dawetî ser dikê dikim. Fermo! Ka silavekî, silavekî bidin. Carek din, carek din. Henek, henek, henek. Şevbeka henekana wek şeklê nav kaxezana.